على اساس في مراقب. خلاص اعطينا 300، اعطينا 300، اعطينا 300، هات اعطينا اربع مصنفات. هات هاي احمد. ما بعرف والله، ما بعرف الموضوع هذا، والله ما بعرف. ايوه اعطيني هاتفك. يلا رقم تليفوني 938 551 800. Rastî ev 40 salê me ez li ez Tirkiyê ez hatim Sûrî ez zewicîm. Hewiyê me tune bûn ê Sûrî. Yani heta ku em çûna riya Şamê me dadixistin tu isbatê min tune bûn goz her me Şamê zarokê me jî ji xwendinê mehrûm bûn. Yani ev gelek ê kitim di Sûrî de hebûn, kitim bûn, ecnebî bûn. Yani feqîra hewiyê we nakê tune bûn. Bi rastî ev nakê ev hewiyê niha derxin tiştekî gelekî baş e. Hewiyê we çê bibin hemû bine muwatinê Sûrî. Min got ev qerar derketî gelekî baş e, ser 40 salê mektûmîn wê gelekî fêdê jê bikin. Înşallah yek şa çê bibe û giş ferhin. Nîvê alemê erdê wa, xanê wa, avê wa, kahrebê wa ne ser navê wan. Yanî ev qanûn derkeve wê em milet giş bin wek hev gelekî baş be. Wê ev zehmetî ser mektûmîna gişî her yanî.